Di 12 meha Azarê de 2025 dibe 21 sal ku derbas dibe ser raperîna Qamişlo bi navê 12 Azarê. Bi rastî wek tê hat xuyakirin wek yanî me şopand muamarak bû wek rengê wê muamarak bû hundirê rejîmê Sûrî de got Kurd û Ereba wan bihêlin got dijminayek di orta wan diçê bibe. Ne tîma fitûwê û cîhad bû bi rastî. Ew bû sedemek yanî di hundirê wê de ev senaryoha çêkirin got bibe sedemek got Kurd û Ereb bibin dijminayê bi hevdûr bikin û dirêj bikin. Bi rastî destpêka wê bû yanî belkî hîna ne lîstibûn jî yanî lîst nekiribûn her du tîm di hundirê melebê de kevirê wan bi wan re bûn wek haziriyekê jêr kiribûn wek dihat xuyakirin kevir di pêrîkê wan de bûn alavin şer û yanî wan re bûn. Piştre jî yanî ew hezkirên tîma fitûwên derbasî melebê nebûn destpêka wê yanî gerek li bajar jî kirine û yanî wek jêr ev hazir kiribûn sînaryok hazir kiribûn lê bi rastî Yekîtiya Kurda miletê Kurd nehişt ku ew muamire her serî heta dawî û armanca xwe pê bînin Kurd destê xwe dan hevdû. Ev ji alîkî de ev jî di hundirê meha Azarê de ye. Bi rastî gelek bûyer û êş û derd û Kurda di meha Azarê de sendiye. Ev bi rastî heta ana wek me baş li ser nivîsandî jî di wê demê de ew xefaya wê ew yanî tiştê ku jî xwest bigênê bi rastî pêk nehat yanî.